Hawar. Rake. Wey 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 wey. Dîmenên birina trombêleka hewlatiyekê Duhokê ne ku li taxê Beroşkê nêzîk robarê Hişkgero avê trombêla wî biriye û çendîn trombêlên din. Lafawên bihêz li Duhokê rûy dan û bû sedema zerer û ziyaneka here mezin û taybet taxên nêzîkî rîbarê Hişkeroy. Ava barana bi temamî li ser xanoyan de keftiye. Ez ya min a birî bi cawekî dî jî em nizan. Ya te çi sare bûm, çi modêl bû, bihayê wê çend bû? Rapor bû 2025 bû teqrîben nêzîkî du defter û 40 wereq. Erê wela. Seferê Ezîza! Warra mala me nehêne xwarê ya tijî bûya. Were were. Werin bêrê kaşiyayê bilind e. Here dergî. Wala cîranê min Ehmedî li dewamê hate ve ez ê nivistî bim em diçine dewamê bes got dewam dewam nîne me baran e ez jî mam. Saet neh bû dengê birîsî hat ez ê kire hewar Elî Elî hilo her avê to birî. Ez hat me hewşê bexdemê peyavan e. Wala ez çima biçî min heşt eyalê hîrê hey heşt eyalê ten. Ez çim yê biçîk bigirim bilind kem yê lankê da ma. Çima yê dî bilind kem yê dû ew çar salî ma. Em çûne ser banî afata xwarê. Tîmên hikûmî li zorbey cihên lafaw lê dirust bûyn, ew hewara xelkî hatin. Lê hêza lafawê gelek ya mezin bû. Gor zanyariyên destpêkî hinek ji hewlatiyan canê xwe ji dest daye. Heta nika du kes diyanîne rastî û wêşta dîp pêzanîn û malumata şû negeştine ka çend kes lafa birîne bes du kes diyanîn canê xwe ji dest dayîne. Û seyare çend birîne? Xwedê hêjta dîp malumat em ê malumata kom bike ka têbînî tên çend sêr e. Çunke balafir ev ê xil bibû av berî saetekê avrêj û şerqa û geysî rabûn rîbarê hişker û berken ku ev ave berdewam biçikin û. Heta dirustkirina vê raportê aliyên fermî çi data û amarên fermî belav nekirîne ku diyar ketin çend xano hatine ji nav birin û zêdebarî çend hawlatiyan canê xwe ji dest daye. Kawa Omer Dengê Emrîka, Duhok.